Şer û pêkdadan navbera hêzên Iraqî û çekdarên Daiş de ya berdewame li aliyê rastê bajarê Mosilê li taxê Thewre û Babi Cidîd û Mosila Kevn û gelek taxên din û leşkerê Iraqê yê berdewame di pêşrewiyên xwe de. Belê astenga here mezin ew e ku niha çekdarên Daiş xelkê sivîl dikete çeper. Lewma bûye pirsgirêkeke here mezin bo hêzên Iraqê. Wan digel xwe mertalên mirovanî dibin da hêzên ewlekariyê li wan nexin. Dayika min nikare bimeşe. Ji min xwest ez jî bi wan re biçim. Min got eger min bikujin naçim. Em niha li kolana Cumhuriyê ne. Ev bû demeke em dikarin wê rizgar bikin. Lê ji bo malbatan em naxwazin ziyan bigihîn wan. Ew malbatan wek mertalên mirovî bi kar tînin. Her wesa şerê Mosil niha bûye şerê qenasan çi ji layê leşkerê Iraqê ve bît yan ji layê çekdarên Daiş ve bîtin. Lewma giringiyeka taybet leşkerê Iraqê daye hêzên qenasa. Em fewca qenasan in di Polîsê Federalî de. Em di hêla yekem a şer de ne, rû bi rû li beramber dijmin. Em niha bi temamî herêmê kontrol dikin. Hin caran ew hewl didin derbasî nav me bin. Doh, me do ji wan kuştin. Dê hête zanîn ku hêzên Iraqî li başûrê aliyê rastê bajarê Mûsilê gelek tax azad kirîne, wekû taxê Teyeran û Hawî Cozeq û Mensûr û Şuheda û gelek taxên din. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.